Em ê agahiyên dawî di derbarê rewşa hatina ava Elokê ji we re ragihînin. Ji do saetên êvarî de ava Elokê ketiye nava deboyên stasyona Hemayê de. Lê ji ber ku me do jî ragihandibû boriyên dirêj in derdora nêzî 67 kîlometr in helbet destdirêjî şikenandin jî li ser hatiye kirin. Niha li nêzî kampa Serêkanî û piştî kampê ev binerin ev boriya ku av jî hatiye dizîn diriya Xertûmekê ji xeta sereke. Niha tîmên serrastkirinê hewl didin vê avê han bigirin ji ber ku ev weka dizî ye. Tîmên serrastkirinê niha di nava xebatê de ne da ku vê avê bigirin, ava ku hatiye dizîn bigirin. Ji xwe em dîsa dibêjin niha bêtirî 8 saetin deboyê stasyona Hemayê av dikevê. Herî kêm 12 saetin ku av vî deboyê tije bike û piştre jî di nava bajarê Hesekê de bê belavkirin. Yanî texmîn piştî nîvro êdî heger tu pirsgirêk dernekeve ji xwe weke dexeke tecrîbî ye ew ê av li nava bajarê Hesekê bê belavkirin.